Kawa Hesen, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Kampa Feydê li gel min e. Dem baş kekê Kawa, spas ji bo beşdarbûna te. Proseya belavkirina alîkariyan li Kampa Feydiyê li Duhokê bi giştî çawa bi rêve diçe? Silav û rêz bo te kak Şêxo, bo hemî temaşevanê Qenata Arkê em berxwedana we em pîroz dikin. Silav û rêz bo hemî karmendê Qenata Arkê. Ev karê hatî birêvebirin ji qîbel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Elo. Belê dengê te tê kek Kawa. Berdewam be belê dengê te tê. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ew karê hatî kirin û ew alîkariya hatî tewzîhkirin li kampa Faydê bi rastî karekî mirovayetî bû, karekî netewî bû, karekî nîştîmanî bû ji qîbel vê dezgeha mirovayetî û dezgeha netewî ve. Ev alîkariya hatî tewzîhkirin li ser 2045 xêzana hate belavkirin. Ew jî erzaq bûn, ew erzaq jî bi rastî xelkê me wek xelkê Kampa Faydê yên Kurdên Rojava bi giringî nirxandin ji ber ev qonaxa gonika em hemî tê de derbas dibûn, bi rastî qonaxeke hestiyar bû. Li ser miletê me yê Kurdistanê hemiyê dihat û bi taybetî li ser Kurdê me yê li kampa de dijîn. Ji ber nexweşiya korona nexweşiyeke zor giring bû, zor xirab bû. Xelkê me pêgirî bi wan rênmayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê ku derketîn pêgirî pê kirin, çi di warê tenduristî de bê û çi di warê nederketina ji kempê de bê. Loma evê dezgehê ew bangawazî pêk anî û berê xwe da Kempa Faydê û ev alîkariya nê belav kir li ser xelkê kempê hemiya. Baş e. Wek ku te behs kiriye amaje pê kiriye kek Kawa ku ev prose di yên di çarçoveya du rojên borî de hatiye encamdan li hemû malbatan hate belavkirin. Pirsa min derbarê dema qedexeya hatin û çûnê wek em zanin ku hin malbatên hejar hene, hin malbatên dahatên wan kêm hene. Hûn çawa bi hawara wan ve di çarçoveya vê demê de em bêjin di heyvekê de dema ku qedexeya hatin û çûyê hatibû ragihandin û kar û karûbar hatibûn rawestandin, hûn çawa bi hawara wan malbatan ve çûn? Taban me lijnek li Kempa Faydiyê heye, Lijna Çavdêriya Penaberan hate hilbijartin ji qîbel hemî xelkê kempê ve û ev lijna hinê bi rastî di vê fetra ku qedexa hatinûçûnê hebû ev lijne minawib bû li cihê xwe zaidî supasiya rêveberiya kempê dikin ew jî minawib bûn weke xeliyet ezmê yan weke halatê îsafî teware. Me gelek erzaq hatine tewzîhkirin û hatine dabeşkirin li ser hejar û feqîrê kempê. Ez karim bêjim te di wê fetrê de weke teselsulekî me nivîs bû li dev xwe wek amare wek hijmar. Di çê rêkxistina Tok ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya be, çê rêkxistina Leşkerê Roj be, çê malbata Emîd Bedelbendî, çê malbata Şehîd Silêman babê wî Hemze babê Şehîd Silêman tewzîh kirî û çê Wizareta Hicra û Muhacirîn a Iraqî û çê Doktor Mizgîn wek kesayetiyekî li kempê de dijî bi rastî cihûdî wî meşkûr bûn û bi rêya danûstandinê wî bi xelkê me yê Kurdê Başûr re karî erzaqa bînê û li hemî xelkê kempê jî were tewzîhkirin. Her wisa firneke nanê stûr jî Doktor Mizgîn Alîkarî ji wan re pêşkêş kir û ew nan hate tewzîhkirin, hate belavkirin li ser heyvekî li ser feqîrên kempê. Ya dumahîkê jî Xêrxwaziya Barzanî jî rabû ew erzaq anîne kempa me, Kempa Faydê, dabeş kirin û tewzîh kirin li ser 2046 xêzana. Belê. Birêz Kawa, te behsa Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê kir. Ew taybet e bi Kampa Faydiyê yan em bêjin berê xwe dide War City, Feydiyê bi xwe wekû bajarok berê xwe dide Domîz yan taybet e bi karûbarên penaberan li Kampa Feydiyê? Teb'an ev Lijna Çavdêriya Penaberan ya hatî hilbijartin ji xelkê Kampa Faydiyê hate hilbijartin. Û noke kar û xizmeta xelkê kempa Faydê dike. Lakin heger halatin hebin li Ward City û li Faydê Beled yan li Domîz Beled em wek Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û ev lijna hinê jî me hemahengî li gel hev heye em heger navin wisa hebin me bi rêya rêkxistina xwe Rêkxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ya Dihokê me ew destê biratiyê dirêj kir bo wa xelkê me yê Kurdê Rojava yê li Faydê Beled jî dijîn û yê li Warsîtê jî û yê li Domîz Beled jî. Baş e. Dawî pirsyar birêz Kawa, Proseyên nû çi hene, çi li pîşe we heye, çi wekû Komîta Çavdêriya Penaberan, çi wekû Rêxistina Roj, çi wekû rêxistinên PDKS'ê li Dihokê, çi wekû Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yan jî UN, çi ji bo pêşkêşkirina alîkariyên ji bo penaberan li pîşiya we heye? Heftê heyvê, heftê heyva wê piştî teqrîben 20 roj dî, 23 4 roj dî wê were dabeşkirin li ser hemî xelkê kempê çi xudan qaîde bê xîvet bê yan jî çi mêhvan bê wê bi 140,000 dînarê Iraqî were wergirtin ji qîbel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî Zama UN ve. Ji bilî wê jî em wek Lijna Çavdêriya Penaberan û wek Rêxistina Dihok ya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya em li xelkê xwe miqatine û li xelkê xwe dibine xwedan û çi alîkarî jî pêdiviyê wa lazim be em amade ne ji bona xizmeta xelkê xwe bikin li va kampa de de. Belê, gelek spas ji bo karê we, Kek Kawa Hesen, endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê her wiha Serokê Komîta Çavdêriya Penaberan li Kampa Faydê, gelek spas ji bo beşdarbûna te.